Vê serdana giring û vê mijarê û ew mijarên ku di nêvbera her du şandan de û her du serokwezîran de de bêne behskirin gel Doktor Rênas Can û endamê berê yê Parlemanê Iraqê û mamostayê zanîngehê me behs bikîn ji pakê rastexwe ji Duhokê digel me de. Doktor ev demê te baş, spêde baş. Yanê tewqît û wextê serdanê bi xwe gelek girîng e. Çi îmaje hene bi taybetî jî di vî demî de ku Serokwezîrê Iraqê serdana Hewlêra paytext bike gel Serokwezîrê Herêma Kurdistanê û şandên cuda cuda yên herêmê bicive. Belê yeka ji wan spêda te û bînerên Kurdistan 24 li her cihekî bin baş bîtin. Gelek muhîm bû bom ku te îşaret bi wextî dayî. Wekû seredan renge bi seredaneka normal bihê qelemdan. Serokwezîrên merkezî seredana herêmê biketin bes wextê ku ev seredane tê de tête encamdan bêguman taybetmendî û girîngiya xwe ya hey li ser astê navxweyê yê Iraqê, li ser astê herêmî herwesa li ser astê nîvdewletî jî çunke renge gelek çav li ser çawaniya birêveçûna evê prosesê bin bi taybet jî ku dever di rewşeka ne asayî de derbas bîtin ji rûyê emnî û eskerî û aborî ve. Eva em dibînîn ku ev rû hatî encamdan diyar e pêngaveke berev hindê ku zêdetir lez bihête kirin di dirustkirina seqamgîriyekê û îstiqrarekê de îstiqrarekê li Iraqê bi şêweyekê giştî ku Herêma Kurdistanê beşekî giringê Iraqê ye. Da li ser evî binemayî bişêt Iraq jî xwe amade biketin bo pêşwazîkirina her pêşhateyekanî Ku li vê deverê bi şêweyekê giştî dihête encamdan yan jî rû didetin. Diyar e çendîn dosyên cuda cuda cenabê hewe behs lê kir dihêne gengeşekirin, danûstandin ser hête kirin ji wana jî. Axiftina te eke em bêjin şekil birim. Ew mijarên ku hatine behskirin hemî mijarên navxwe ne. Lê yekser te bi xwe jî êmaje pê kir reng e Mijarên derve gelek giringtir bin ji wê yekê eva ku navxwe rêkeftin ser bête kirin. Bo çi yekser yanê terkîzata çû ser mijara ji derve, mebesta min jî ji aliyê aramiyê ve ew agir û şerên heyî. Yanê heta çi rade Iraq digel Herêma Kurdistanê diçên grûpên çekdarî kontrol bikin. Iraq nekeve di wan şeran de yên heyî cuda ji wan mijarên navxwe dê dîfra behs bikin. Belê. Wala ji ber du sebeba ez pir jî me yan jî çavê min kete ser aliyê herêmî û aliyê nîvdewletî jî. Sebeba yekî ji wan ez dibînim ku bara pitir terkîza medyayê li ser aliyê navxweyî bûye û bara pitir ya ew aliyê navxweyî yê tête behskirin. Dosya pêkînana hikûmeta Herêma Kurdistanê, pîrozbayîkirina li aliyên serkeftiyên hilbijartinên hikûmet yên Herêma Kurdistanê. Bes wextê em digehîne dosya hinardekirina naftê, dirustkirina ew ê bilansa aborî diyar e ev e heftiyek zêdetir e em dibînîn hêdî hêdî daketinek yan jî kêmbûnek di buhayê naftê de dirust dibîtin. Ev dosya nafta Herêma Kurdistanê jî bi rastî ka çend zerara Herêma Kurdistanê kiriye hin jî zerara hikûmeta merkez ya kirî. Ez dibînim zêdetir muanedeyeka ya ya siyasî bûye heta nûke êkla nebûye ve bi mixabinî ve gelek dosyê diyê ji vî rengî di navbera herêmê û di navbera merkezî de hene. Ev hinardenekirina nefta Kurdistanê jî hîç aliyekî jê sudmend û û mustefîd nîne. Her ji dewletên dewrûberiyê terêmî bigirî, hem ji merkezê hikûmeta Iraqê bigirî û ji Herêma Kurdistanê û tenanet li ser astê nîvdewletî jî renge pişikdariyeka ya ew tune bît yan ya mezin nebît, belê dîsa jî çêtin bibîte harîkarek û îstiqrarê di si'r û nirxê neftê de dirust biketin di bazarên cîhanî de. Zêdebarî ew kompaniyên ku bi vî karî radibin li Herêma Kurdistanê renge hindek kompaniyên xidankarî gerî bin ser siyasatin yan jî siyaseta welatên xwe. Ev hemiya tu kom bikê û bikê pakêçek dibînî ku tekîd girîngiya xwe heye evê dosyê û rengvedana wê li ser siyaseta nîvdewletî jî diyar e dibîtin. Ji layekê dî ve ew rîdanên ku li devera Rojhelata Navarast têne rîdan bi rastî jî rîdanên biçûk nînin. Em ê dibînîn rast e bi rûyê ragihandinê ve gelek deng û dûr jê nahêtin. Bes şerekê şerekê yê ne mu'len yê yê tête kirin. Yanî hinartina 400 rokêta ji welatekî bi welatekî dî, şerê berdewam ê derûna, yê dronên yên yên leşkerî li ser welata, tenanet bezandina sinûrê welata ya hatiye kirin. Leşkerê welatekî bi ser sinûrê welatekî dî ve çûy bi şêweyekî eskerî, bi şêweyekî leşkerî. Ev e hemî layekî û layekî dî ve kuştin û kuştar ku eva tête encamdan û bi armancgirtina hemî layekî bo serkirde û kesanên diyar li deverê ku berî nûke em dibêjin hejmarên giran bûn, reqemên mezin ên îdaredana siyasetê bûyne Rojhelata Naverast em dibînîn îstihdafa tête kirin. Ev e şer e yanî şer û em kurdî dibêjin kak ji van Şer û nîvşer êk in eva tête kirin ev e nîvşer nîne ev e şerekî rasteqîne ye. Wextê. Yanî vê serdanê de peyamek dê hebit ku hetmî ye Iraq jî dikevte di nav şerî de yan jî peyamek dê hebe ji Bexdayê ji bo Hewlêrê. Werin de em pêk ve Iraqê parêzî nekevte di nav şerî de. Da ez nabêjim da ez ku ji yê xwe re temaşeyê evî evî babetî bikem û dîtina xwe bo te bêjim. Diyar e Birêz Mihemed Şiya Sûdanî di vî wextî de di vî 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 vê çerkiyê de ku siyaset li vê deverê bi rê ve biçîtin ez dibêjim kes hesîdiyê bi cihê wî nabetin. Çunke bi rastî jî li Iraqê givaştineyeka yekcar mezin ya ji layê milîşyata ve hey li ser Çawaniya birêveçûna siyaseta Iraqê eva ku xwe dibînitin beşek ji berê berhingariyê evê ku navê wê hatiye nan Cebhetil Muqaweme beramber wî şerî nûke eger tu bihê rastiya ev şerê ku dirust bûyî şerek nîne navbera Îsraîl û Îranê belku şereke navbera Cebhetil Muqaweme û Îsraîl. Cebhet Muqaweme ji em dizanîn ew berê berhingariyê Zêdetir ji layenekî bi xwe ve digirîtin û ev layene jî di parvekirîne li ser çend dewletên cuda cuda. Bo nimûne bi armancgirtina Hesen Nesrullah yê serokê Hizbullah li Lubnanê ev e beşek bûye ji wî şerî ku tête kirin. Belê der encamê wê û karîgeriya wê ya nerînî li ser siyaseta dewleta Îranê tête diyarkirin yan jî diyar dibîtin. Bi armancgirtina çendîn Kogeh û embarên çek û leşkeriyên milîşyatên Iraqê ji aliyê hêzên Îsraîlî ve ev e bêguman rengvedana wê di li ser siyaseta Îranê bîtin. Tevî vê çendê jî ku hêrişên rastewxo bi şêweyekê mubaşir li ser xwedî Îranê bi xwe jî hatine encamdan. Ev e bi xwe jî. Yanî babet babetê çareserkirina pirsgirêk e. Eger pirsgirêk, mişkîle çareser bîn, hel bîn êdî hemî tiştek aramî ye. Lê tu bi xwe jî li perlemanî bîye. Hîn gel aliyên sunnî û şîî peywendiyên we yên gelekê pêz hebîne weke partî. Yanî wî demî û nûke jî. Eqliyeta çareserkirina pirsgirêka mişkîla li Bexda ya çawa ye? Bo nimûne nûke Serokwezîrê Iraqê li Hewlêrê ye. Çê tip hemî awayekî ve gel Parlemanê Iraqê, Civata Nûnerên Iraqê rêk kevin van pirsgirêka çareser bikin yan jî ji derveyî desthilata wan e? Em giring e li vêrê em îşaretê bi rastiyekê bidin kak Jivan. Ew rastî jî ew e ku ji wan hemî serokwezîrên heta nûke hatîne ser kursiya desthilatê li Bexda, Ji bilî birêz Adil Ebdulmehdî ku peywendiyeka geleka taybet di gel Herêma Kurdistanê hebû, piştî wî rastewxwe em şên bêjîn êkî ji wan serokwezîrên ku şaye lêktêgehiştinekê di navbera herêmê û merkezî de dirust biketin Mihemed Şîa Sûdanî ye. Yanî çaverêt hate kirin ku Birêz Mistefa Kazimî jî bi heman şêwe bît belê bi mixabinî ve gelek cara me nedît ew şefafiyete û ew rastgoye di peywendiyê de hebîtin berî nûke. Eva ku nûke em dibînîn digel Birêz Mihemed Şîa Sûdanî diyar dibîtin di vê peywendiyê de. Peywendiyeka zêdetir ya şefaf e ya ron e heta radeyekê zuhur rastgoyî ya di reftar û Akarên peywendiya navbera herêmê û navbera merkezî de hey. Ev e jî curekê yê yê dilniyayê yê îtmînanê detin. ku belkî rêjeyeka geleka kêm, ez neyê mutefailim ku bibêm rêjeyeka bilind, belku rêjeyeka kêm gorankariyek bi ser wê eqliyetê de hatibîtin, eva divêtin ku çareseriyê biketin, ev e li ser astê hikûmî em behs dikên, ne li ser astê teşrîî ça bi ji ser astê tenfîzî yê cîbecîhkar ku hikûmet e, ne li ser astê teşrîî ku parleman e. Çunkî ev parlemanê ku nûke hatiye damezrandin, bi rastî jî ji dayikbûna evî parlemanî û dirustbûn û pêkhata wî ji dayikbûneka ya ya siruştî nebûye, bi taybet jî piştî xwevekêşana rêjeyeka herî zor ya endamên teyar yan ku rewtê sedrî ji parlemanî, balansa evî parlemanî hatiye têkdan, çunke cihgirên ew 70 neferên, 70 kesên ku rewtê sedrî bûyne, Xelkanekî dî hatiye cihê wan, ew xelkeş em dizanîn ku renge li ser layenên cuda cuda bin, ew layen jî bo çûnêt wan hindek tundrewî pê ve diyar bibîtin. Gorînkariyên ku di perlemanî de hatine kirin, ladana serokê perlemanî, heta radeyekî destêwerdana dadgeha federal di karûbarên yên teşrîî û tenfîzî de, ev hemî dibûyne hindek hokar li ser kelekebûy Ku dîsa ji Herêma Kurdistanê metirsî hebîtin li ser çawaniya birêveçûna evê peywendiyê di gel hikûmeta merkezî. Mihemed Şîa Sûdanî yê şiyayê heta nûke bilansekê rabigirîtin bes ew bilans jî negehiştiye radê yê yê geşbîniyê, negehiştiye wî radeyê ku em bijîn em bi geşbînîn bo nimûne babetê mûçe û bûdce Herêma Kurdistanê hişta bi helawîstî Maye ku ev e seretayetî yanî destpêktirîn seretayetîtirîn mafê xelkê Herêma Kurdistanê ye ku pêdivî naketin ev hemû gengeşe û danûstandine li ser bihête kirin. Bes diyar e tehalifek hevpeymaniyeka jêrbejêrî ya hey di navbera ew hêzên hêz û layenên dî yên siyasî ev ê ku viyayne rêgiriyê li pêşveçûna Herêma Kurdistanê bikin, ji wan hindek layenên navxwe ya Herêma Kurdistanê jî bûyne bi mixabinî ve ku destê wan digel destê aliyên dî yên siyasî bûye bo meramên xwe yên siyasî ku viyaye rêgiriyê li pêşveçûna Herêma Kurdistanê bikin. Ev kospo tegere êxistîne berdem rêrewa kabîna hikûmeta Herêma Kurdistanê ya derbasbûy. Ji ber hindê ez nabînim tişteyekê baş bê em xwe gelek geşbîn bikin yan dilxweş bikin pindê ku ew pêngavê hatîne havêtin yê di derencamê gorîna ya bineretî an jî ya regî ya ew ê eqliyetê eva ku li Bexda ne xêr eqliyet wekî xwe ya may nûke jî bi heman eqliyetî serederiyê digel kêşe û aloziyên hikûmeta Herêma Kurdistanê dike. Bes ew rêja kêm eva ku hatiye guhartin ew bûye ku Mihemed Şîa Sûdanî piçekê ku nabên pêz û baskê dixwe piçekê bizavê diketin zal bibîtin bi ser hindek ji wan dosya de bes heta vê deqê jî zalbûna wî diyar nebûye bi ser de. Baş e. Dîsa ez behsa wê zalbûnê yan jî hewlên Sûdanî bikin ji bo çareserkirina pirsgirêka di nêvbera Hewlêr û Bexdayê de. Lê çi tiştekî diyê pêtiviye. Bo nimûne eger em wisa danîn di wextê xwe de hilbijartinên Parlemanê Iraqê ku 25 ne bêne encamdan dê berev kabîneyeke nî veçîn, hikûmeteke nî Sûdanî bimîne yan jî nemîne, Kurd çawa rêkeftina digel Bexdayê bike, bi guhorîna serokwezîran li Bexdayê rêkeftin neêne guhorîn. Yanî ne her serokwezîrek bê tu bi keyfa xwe serederiyê bi taybetî jî girêdayî bûdce û mûçeyê fermanberan bike ku ev ya ji hemiyê giringtir e. Pêşbînîkirina dahatiyê siyasî li Iraqê bi rastî jî pêşbîniyeka ya ya mijawî ye, ya temawî ye. Tu neşêyî 100% pêşbîniya ehdasê siyasî li Iraqê bikî. Çunke Iraq ya girêdayî sistematîkeyeka herêmayetî ye. Eva ku li herêmê derbas dibît, Iraq neşêtin xwe jê beder bigirîtin. Ekîd karvedan û pirşkêt ewan rîdanên dewrûberê Iraqê bi ser Iraqê jî da hên. Yanî me ageh jî heye bi guhekî ji vê lê li wê re he behsê tête kirin ku hilbijartinên pêşwexte li Iraqê bihêne kirin. Yanî rewşa Iraqê tehemila hindê neketin ku bigihîte 25 nehî sala 2025 Baştir bêjin renge rewşa xwedî perlemanî têra hindê neketin ku bigihîte wê. Te dît ew pêngava hatiye havêtin piştî feraxeka ya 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 çend mehî ya ya hebûna serokê Parlemanî li hefteya derbasbûyî gihiştine emeliyeka Qeyseriya geleka bi zehmet ku dîsan Birêz Mehmûd Meşhedanî hate hilbijartin bo serokatiya parlemanî. Ev bi xwe jî arîşeyekî durist diketin çunke di bineret de dibêjin ku ev e padaşta Birêz Mehmûd Meşhedanî bû ya rîniştina êkê ya Parlemanê Iraqê wextê ku rîniştin bi dumahîk înayê di perjewenda çarçovê hemahengiyê de an ku îtar tensîqî padaşta wî pindê hate kirin ku carek hadî bikene serok parleman ve. Pêkhatê sunnî nûke ku pêkhatekê giring e bi rastî jî yê çilejaneka yekcar mezin de. Di heftiyê derbas bûy me Em em gobîstî dest ji kar kêşana yek ji kesayetiyên siyasiyê pêkhatê sunî bûn ku Xemîs Xencer bûye ew jî wek weznekê yan giraniyeka siyasî di nav vî pêkhatî de dest ji karê xwe yê siyasî wekû serok hizb kêşe ji ber hindek egerên dî ev ê ku girêdayî wan fişara ku ku aliyên dî yên siyasî birîne ser berêz Xemîs Xencer. Ev hemî sîgnaleke bo me ku renge parleman pêtivî wê gorankariyê bî ti wextekî zûtir de ji demê diyarkirî. Belê pirsyara te eva ku cihê xwe de mirov li ser rawestîtin, eceben bi guhorîna Sûdanî û bi guhorîna parlemanî muadela siyasî û hevkêşe dihête guhartin yan ne? Bêguman. Ev hevkêşa siyasî dihête guhartin û gorîna wê jî peywendiyeka rast a û xwe ya bi rîdana ve heye ev ê ku dê li herêmê hêne encamdan. Nûke em bixwazîn yan nexwazîn Parlemanê Iraqê yê di bin hejmûna hêzên çekdar ve gelek car ev hêzên çekdar têne pênasekirin ew hêzên ku ji dervey desthelata hikûmetê û kontrola hikûmetê ne. Wextê hêzên çekdarên cuda cuda kontrola giringtirîn birbireya ya ya geha îdaredana dewletê ku dezgehê teşrî'ê û yasadananê ye bikin, bêguman ew dê wekî xwe aristê rûydana guhorin. Bes eger hilbijartin bêne guhartin û ev hêzên ku ji derveyî kontrolê û çekdarên ji derveyî kontrola hikûmetê bi xwe jî di bin vê fişarê de bin eva ku nûke em dibînîn û di bin gef û herişe û gurişên leşkeriyên welatên dî de bin, bêguman renge hêza wan jî gorîn tê de bête kirin û ew hejmara yekcar mezin ya kursiya eva hindek wan bi xwe birîn û hindek wan jî ji derencamê vekêşana rewtê Sedrî bi wan bûyne mal û ew şan xwe bi ser wan kursîka dadan, renge hawkêşe bête guhartin. Bes. Dê mînîtin. Dê çawa eqliyet û mêjiyê çareserkirina kêşeya digel Herêma Kurdistanê hête guhartin, ev e dê pisyareka gumanawî bîtin û em neşên pêçrengekî bersivê li ser bidin, çunke bi rastî jî heger em em kelîmeyeka erebî bi kar bînîn ev xetrese, eva eva ku nûke Layenê piranî yanî ji cihê wê ku bibîte Iraqeke demokrasî ya bûye dîktatoriyeta exlebiyetê. Dîktatoriyeta exlebiyetê dîsan zaraveyekî siyasî ye ku metirsiya wê hîç ji dîktatoriyeta takekesî kêmtir nîne. Em dibînin Şîe ji bilî wê eva ku digel Herêma Kurdistanê dikin bi heman şêwe digel mikewinê Sinnî jî Gelek givaştin û fişarayê dibene ser pêkhatê Sunnî jî û ev bi xwe jî haletekê nê tenduristê îdaredana welat ye û ew pêkhatê xwe bi mezintirîn pêkhatê Iraqê dizanîtin ne şiye wekû pêtivî îdara evî welatî biketin û di gelek biwara de feşelya înay yekî ji wan biwara xwedî peywendiya wan digel Herêma Kurdistanê bûye ku li hindek ciha hindek qonaxa geştiye radê serederîkirina leşkerî digel Herêma Kurdistanê. Kurdistanê. Me dît ku piştî ehdasa referandoma Kurdistanê û hevdeh Oktoberê gehişte radê çareseriya çekdarî eger berxwedan û xwe ragiriya pêşmergê Kurdistanê neba renge hemî havkêşa siyasî tenanet sistemê federalên Iraqê jî ewan viyaba destêwerdanê bikin û biguherin. Ev e bi wê manayê têtin kak Şivan ku heta nûke jî fehmê federaliyetê, fehmê pêkve îdarekirina welatî, fehmê danameşandina siyaseta Iraqeka niya piştî 2003 nehî Nîsana 2003 yê di serê vî xelkî de nerîniştiye xwarê hêşta û neşiyayne teqebila evî babetî bikin. Ji ber hindê jî ew metirsiye her gavekê qabil e ser hilbidetin û bi heman eqliyeta caran serederiyê digel Herêma Kurdistanê bikin. Yanî ku giştiya axivnê te doktor em wisa tê digihîn ku geşbînî geleka kêm e. Lê bi rastî jî hewl eger hebin jî reng e derçeyeke baş hebe ji bo çareserkirina pirsgirêka Doktor Rêyaz Can û endamê berê Parlemana Iraqê Spêde yazî divêtin mirov fendekê bi geşbînî baxivîtin pes mixabin. Yanî li goreyî wê ezmûn û tecriba ku me derbas kirî di Iraqê de Wê hêzê nade te me ku em gelek Heke erebî jî dibêjin tefaelu bil xeyrî tecîdû. Xewnê erxewanî û pemeyî bibî. Bêguman, bêguman bes evê bihîme em bo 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 xelkê Iraqê bibêjîn. Hekerde me wekû Herêma Kurdistanê û miletê Kurd hemî gava me me tefaula bi xêrê kirî û em bi umêd bûyne ku roj bi rojê guhorînek bihête kirin. Cehferî hat me gotî ev e belkî Bi hikmê ew ê peywendiya ya ya dîrokî eva ku di navbera berhingarîkirina mil bi milê berhingariya hêzên Şîe û Kurd li hember dîktatoriyeta Sedamî ew baştir bin me dît rewşa wan çawa bû, Malikî hat me dît çawa bû, Ebadî hat me dît çawa bû. Vêca ez nizanim yanî em me çi umêdek pê hebîtin. Ez hêvî dikem ku ew ew Pîviya wê yekê eger eger geşbîniya çareserkirina pirsgirêka jî nebe pîviya wê yekê Pîviya wê yekê êdî hêvî hebit ku hêvî me hebit pirsgirêk çareser bin. Gelek spas doktor payekê rasta xwe tu ji duhokê gel me dabû. Em em pîvîne ew hîviye durist bibîne. Gelek spas. Her bijî doktor.